Bîranîneke Bedîuzzeman Mele Seîdê Kurdî. Zemanekê di îdeke Cumhuriyetê de ez di pencereya hepisxaneya Eskîşehîrê de rûniştibûm. Qîzên mezin ên lîseya pêşber di hewşa wê de dikeniyan û direqisîn. Ji nişka ve bi sînemayeke manewî rewşa wan qîzan a piştî 50 salan ji min re xuya bû. Min bi awayekî qet'î dît ku ji wan 50-60 qîz û xwendekaran 40-50yên wan mirine di gorê de di bin axê de ne ezabî dikêşin. Û 10 ji wan emrê wan gihiştibûye 70-80 salî û kirêt bûne. Ji ber ku di ciwaniya xwe de namûsa xwe neparastine, ji nazarên ku hezkirin ji wan hêvî dikirin nefret didîtin. Ez ji rewşa wan a dilsoj re giriyam. Hin havalên min ên di hepisxaneyê de dengê giriyê min seh kirin, hatin, pirsîn, min got niha dev ji min berdin herin. Belê, tişta ku min dîtiye heqîqet e ne xeyal e. Çawa ku dawiya vê havîn û payîzê zivistan e, eynen welê jî paşiya havîna xortaniyê û payîza ixtiyariyê gor e, tirb e, zivistana berzexê ye. Çawa ku olayên berî niha bi 50 salan ên zemanên berê bi sînemayê halê hazir tên nîşandan. Eger sînemayeke ku bûyerên yanî olayên paşerojê yên piştî 50-60 salan nîşan dide hebe û ji ehlê dalalet û sefahetê re rewşa wan a 50-60 salan şûn de nîşanî wan hatibana dayîn, wê ji kenên xwe yê niha re û ji keyfên xwe yê nemeşû re bi nefret û teellûman bigiriyana.